Rojekê ez hevalê alî wan em li İsviçre şevekê bûn ku dawetekê bûn me ser sahne bilind me wilo distira mirovek hat ser sahne yekî 40 salî hindikî ez nizam hindikî ew bû yani wilo kincê wî şiklê wî cuda bûn wilo bi tirs hat ser sahne min lê nêriya me hîn stran digot min got sed ev êware ya stranekê bixwaze ya jî hindikî halê wî de xuya min got ya ware tiştekî ne baş bike yani wilo bi tirs hat wek ew hat dîvê stranê de min goyê xwe bir cemê goyê min de dizigan divê min wer fikir kir ke ew ê bê min re vî stranê bêje an tiştekî din bêje goyê min de got hûn çend birane min jî got pênc got spas û çû.